Belê ji Kobanî Newroza we pîroz bê, Newroza hemî Kurd û Kurdistaniyan pîroz bê. Niha em li daristana Kobanî ne, ca ku cara yekemîn Komîteya Amadekar yê girêdayî Rêveberiya Xweser navend Newroza Navendî li navçeya daristana Kobanê dar dixe ku her car salane di ser kaşê Miştenûr bê lê li gor Komîteya Amadekar ku îsal ji ber qedexekirina ji alî saziyên ewlehî ji ber rewşa ewlehî wan nikarîbû li ser kaşê Miştenûr çêbike ji ber wê hewî neçar man ku derbasî nav navçeya daristanê bibe. Niha hûn jî dibînin bi hezaran xelkê Kobanî derbase nav daristana Kobîne da ku Newroza xwe pêroz bikin. Bîna ku min gotî cara yekemîn e hemî kesên Kobanî û gundewarê wê derbasî navçeya daristanê dibin da ku Newroza xwe pêroz bikin. Niha hûn jî dibînin bi hezaran xelkê Kobanî derbase navçeya daran bîne. Hîn jî xelk tê ye ji ber ku hinekî Zehma trafîkê çêbû. Xelkê nikan teva otombêlê xwe derbasî navçeya daran biban ji ber wiha wî li dervayî daristanê li hinekî navçeya bajêr trombêlê xwe sekrandin û bi meş bi pê derbasa navçeya daristanê Kobanê dibin. Bire ez dixwazim vê yekê balê biçim ser vê yekê jî ku pêşbîn bû xocehiya enekesê ya Kobanê jî Newroza Hîsal di navçeya Daran de li dar bixista ku cara yekemîn jî bû piştî şerê Kobanê û dê Newroz li Kobanê dar bixistana lê li gor daxuyaniya ku wan li ser malpera xwe belav kirin ku ew ji derxistina amadekirina Newrozê di navçeya Daran de hatine qedexekirin ji ber ku li gor wê daxuyaniya ku ku xwecehî enekesê bi xwe belav kiribû ku ji ber ku hate qedexekirin ji ber ku destûr negirtibûn ji saziyên ewlehî da ku Newrozê li dar bixin. Her wiha pêşbîn bû Partiya El Wehdê wan jî Newroza xwe di navçeya Daran çê bike lê ji ber rewşa ku li gor daxuyaniya wan jî ku wan ji ber rewşa ewlehî ahenga xwe veguhestin gundê Til Xezalê yê ku li başûrê Kobanê dikeve. Li wê derê niha ahengek din tê darxistin. Niha li vê derê Kobanê tenê ev ahengaye heye. Ku milet hemî tevlî vê ahengê dibin ku ew xwe ji alî komîteya amadekarî ku ji girêdayê rêveberiya xweser tê lidarxistin.